Êvar baş Kurdistan, êvar baş Kurdistaniyên li hawîrdorê cîhanê, êvar baş temaşevanên Çarpel Medya. Hûn hemû bi xêr û xweşî hatin dengê diaspora. Temaşevanên hêja meha Adarê îro sîhê Adarê yê meha Adarê dike biqede. Îro îşev dîsa mêvanek min ya jin heye, jinek kedkar ji Almanya beşdar dibe lêkolîner û civaknas birêz Xunav Haco. Tu bi xêr hatî Xunav Xan. Zor spas, rêz û silav. Gelekî kêfxweş im bi dîtina te û nasîna te û herwiha pîrozbahiya rûpela te. Gelekî spas her hebî. Xunav Xan, ez gelekî kêfxweş im ku te karîbû îşev bibe mêvanê bernameya min. Ez dilşad im û te dîsa bi xêr hatî. Em dixwazin hinekî destpêkê de hinekî Xunav Haco nas bikin. Bi qasî ku tu dixwazî xwe bide naskirin, tu ji kîja Herêma Kurdistanê yê, tu kengî derketî dervî welat, hinekî em ji wir dest pê bikin û pê de herin. Baş e ser çavan. Ez li gundekî biçûk li Başûr Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûme û paşî îda gundekî hinekî meztir jê re dibêjin Tirvespî ew cihê me û navend û paytexta me ya Başûr Rojava û nêzîkî Qamişlo çêdibî. Û ez nêzî payîza 75 hatime Almanya. Belê. Xunav Xan ev hişmendî û hestên kurdayatiyê û xebata ji bo kurdayatiyê kengî û çawa li ba te dest pê kir? Çiqas ev pirs xweş e û çiqas mirov hesan dibînê lê gava pirs yekî dibe yek bêkê bê çi. Erê destpêkê destpêkê. Bêkê ev hate bîra min ez bê çi. Ez malbetekê de mezin bûm û berî ku em dayê me got Kurdperwerî û Kurd û Kurdistan. Yani wê şêweyê em mezin bûne em di nav Yani me tiştekî dî ji xeynî kurdayetiyê di biçûkayiya xwe de û heta xortaniya xwe û heta ku em hatine penaberiyê jî tiştekî dîtir jê zêdetir li ba me giranbuhatir çênebûye. Belê. Xunav Xan, tu pir ji zû de hatiye Almanya, neşaş bim tu beriya heştêyî hatiye û te yekser dest bi tu ketî nav civaka Elmanî û te dest bi xebata rêxistinî kiriye. Te ev xebat ji bo bihêzkirina jinên Kurd ji aliyê perwerdê, siyasî, çandî, civakî, werzîş, şêwirmendî te dest pê kiriye. Dikarî hinekî behs bike çima ev xebat dest pê kir, çima jin, çima ne, çima ev xebat? Gelekî gelekî xweş e rastî. Ez hew qasî hevpeyvîn çê dibin lê tim û tim ku tiştekî nû tê pirskirin ez gelekî kêfxweş dibim. Çima çima karê jin û çima xebateke dîtir ez rastî hê zaroktiya xwe de ji min re dihate gotin ew mamostê me yê gund hebûn. Carna esra ku dinya xweş dibû ber siha xanî digihane hevdû xwe hê mij mamoste jî hebûn lê wan mamoste xwe li min digirt bi cid kenîn digot mamoste hatine cem cem xwe nef û xwe yê jê meztir ev ev tişt berê jî li ba min hebû rastî û ê mesela xwendinê nefşê me yanî me wê demê ji me re tiştek nebû ciyana me de xeynî ku em xwe bidinê de di aliyê xwendinê de. Û ew bi min re hate Ewropa û li Ewropa jî grûpeke me hebû ya zarokê kuramê min û bi rastî jin nebûn ez tenê bûm û di wê demê de yanî tiştekî dî nebû hatibûne xwendinê û ji bo xwendina xwe bikin û li welat vegerin û keda golva de bi dest xistine li welat bi cih bênin û ez jî di nav wa de û min zû rastî wê demê penaber gelek nebûn. Yanî penaber kî bûn? Çend li bê xwendevan bûn, jin nebûn. Çend jinê ku 75 şewreş kestî hatibûne Almanya, hin ji wan li Bochum bi cih bûbûn û jinin jî ji Bakur îda 92 hatibûn û jinin jî. Hê dema Ewropa karker yanî fermî xwestine welatê xwe û nefşê ew yekemîn nefşê duwemîn dest pê dikir. Wê demê min dît em hindik jî bûn û min dît derfet li vê derê heya û di şensek ew bi xwe demekê xeyre belkî em karibin ser biaxivin çima tiliyekî bi civata Elmanî bi civaka Elman şensekî hêja bû ku min malbat ne hêja Elman nas kirin. Belê. Belê. Te dîploma sosyal pedagojî li Akademiya Bochumê wergirtiye û te xwendin û lêkolînên jinan di warê siyaset, çand û civak li Zanîngeha Dortmundê dawî kiriye. Tu dikarî hinekî behs bike çima jin jin bala te dikişîne? Çima ev xebata jina bi rastî bala min jî kişand. Dema min min got ez divê vê pirsê bikim. Çi kir ku tu vê xebatê dest pê bikî? Yanî çima xebata jina bala te kişand? Çi kir ku tu belê. Rast dibêjî. Ew dema miştare ku ez hatî wê demê ti ti yanî tevgera Kurdî jî gelekî lawaz bû. Tevger Partî Demokratî Kurdistan li Bonê hinekî jê hatibûn û li wir li wir keçê me yê ji ji Efrînê gelek hebûn rastî û hemûya jî kê bi dest xwendina dermanxana û dextorî û tiştmiştê wilo dikirin lê nebû derd ji min re rastî. Min dixwest xwendinekê bikim, min dixwest xwendineke bilind jî lê ew nebû ji min re derd ez wê xwendinê wan xwendina bikim. Derfet çêbûn di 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 deverine dî de mesela ku mirov zû dewlemendî bûbane xwendineka ya spehîtiyê jî me ew kiribû bi rastî û bi rengekî gelekî baş jî me xilas kiribû û jinek yanî bi wê nexweşiya kansêrê li ber minê bû xwendegeh hemû di salonê xwe bêviya min ve hiştin ku bes di bigirê xwe. Û wê demê me kara xwe dikir em vegerine welat jî rastî lê ji min re nebû derd ez wî karî bi rê ve bibim. Jinamê min û diya min li Ewropa li min bûne mêhvan û ji min re wilo bû weke li malê li Kurdistanê wey çiya bûn diyê me mezin çênedibû di hizûra wa de mirov biaxifê pirsa ji wa bikê gelo rewşa wa çilo ye ne çilo ye ê hatine ber destê min û çar saeta em pevra û ez min gelekî pir ji wa dikirin rastî ji min re bû gelekî wilo mereq gelo çima ev neheqî li vê dinyayê mirov carekê dijî çima hewqasî li vî cinsê mê dibê ji ber çi û bi rastî ez wilo zan dikim ku wê demê jî ez ketime xebatê pêşî kar bû û di ber kar re xwendina yekemîn jî ya perwerda zaroka min kiriya ne bes ya jina ew belkî negihaye destê te ew jî çar sal li akademiyê Ji xwe min ê bipirsiyana min ê min dixwest ez vê pirsê ji te bikim min ê bigota çima jin çima ne zarok çima ne tişkî din belê. Ya ya zaroka bi rastî min xelas kir û bi coşeke gelekî xweşî yanî başî min xelas kir lê min li wir meyz ez ji zaroka gelekî hez dikim bi rastî. Gelekî ne hindikî û ez di wê xebatê de hinekî me min dît ne hewqasî yanî ez mereq nakim bêhtir ya ya jinan û ya dayikê wan û ya a û de xebat bi rastî li Almanya derfet jî hebû ne hema ku ez pesnê xwe bidim wela her tişt wilo bi dest min ket rast e bi kedeke dûr û dirêj ew gihê gelerî li her bajarekî yê bilind li Almanya hene û belkî jî li Ewropa hemûyî hene. Ew tişt derfetekê didê te, tiştê ku li te bihûrî an weke platformekê ye. Yanî tu çi bixwazî di wir de pêk bênî dikarî pêk bênî û di wir de bi rastî têkiliyên min gelekî xurt bûn. Ew jî pêwîstiya we weke kesayetî bi me hebû ku ez van mijarên nû yê yê Gunvecandanî yanî ango entegrasyonê hem wî alî û hem me jî keyş jê digirt û wê demê xebat me kir bi rastî grûpên pêşî me amade kirin û xwe xebat heta îro berdewam e. Belê. Xunav Xan tu di sazkirin û rêvebera Komeleya Ronahî de bûye ku heta îro jî dom dike bawerim. Behsa wê komeleyê bike zehmetiyê avakirina wê û domandina wê çi bûn û niha çawa ye û tişkî din dixwazim lê zêde bikim weke min dizanim van demê dawî Kurd û Kurdistanî pir kêm eleqe û piştgirî nîşanî komeleyan didin. Berê behsa Ronahî bike destpêka wê û dûrê jî em ser vêya hinekî sohbet bikin. Gelekî girîng in. Her du pir jî bi rastî avakirina Ronahî min gelek cara gotiye lê eva dîtir pirsa te yî duwemîn em ji bîr nekin em baş ser bisekinîn gelekî girîng e. Komela Ronahî yanî berî Ronahî rastî min xebat kiribû ku em komelekê bi navê Hînbûn li Berlîn Komelek çêbibû bi navê Hînbûn gelekî mereq da em ê li Boxum jî çêbikin û wilo çêbû ez ketime komeleke dî de û tê de 15 sala serpereştiya wê komelê min bi rê ve dibir. 2000 enî şerê kendavê hê duwemîn rewşa Kurd dîsa gelî tevlî hev bûbû di nava Kurdistanê de ser sînor sînorê qaşoyê Tirkî û Iraq û li vê derê bi rastî metîngeke mezin çêbû jinên Elman çêkirin û li me gerihan, jinên Kurda gerihan û navnîşana min li vê xwendegeha Galeriya Bilind hebû, zû xwe gihandine min û wê demê bi rastî yanî her kesekî weke ku her kesekî ji xwe re û xwedê me timama ya wê kêlîkê di bivê nevê êşa me yek bû. Û hem yê dora min yê malbatî û hem jî kê jinên ku girêdayî bûn wê demê Partiya Karkerên Kurdistan bi hêz bû û gelek jinên dî jî yê kesayetî me da dûv hebû em çûne vê metîngê û peyre î de em bi hev re têkiliyê deman rastî têkilîne gelekî ser asteke bilind bû ev jinên Elman hemî jî bêhtirê wan parêzer bûn, dîrokzan bûn, civaknas bûn, lêkolîner bûn yanî gelek gelek jinên hêja bûn. Û dema xwe ji me re diveqetandin û dil û kezebê we bi me re bi rastî dişewitî û em ketine îda têkiliyeke xurt de û berî her tiştî destpêkê me got em meyzên komele a a na yanî em geleke hene nîzîka carna jî bi xwedê 50 jin hebû yê kurd an sih îde hêdî hêdî mixabîn kêm bû. Em gelekî anî tarî emane dijin û yê Elman hê jî nehdehek bûn. Komela Ronahî î de me ava kir ser wê bengeha ku wan jinên Elman got vê komele çêbê ji bo xatirê konto hebê alîkariya wan penabera li ser sînor bike. Erê aborî nebû jî bi rastî û kesekî alîkarî jî me nedikir lê me gelek aheng çêkirin, me gelek festîval çêkirin ji jinê ji bo jinê û wê demê îda kontok Şernexê vekirin û Komela Ronahî hate amadekirin û joyê wê yanî pir in bi rastî destpêkê de gelekî piştî ser penabera û ser taybetî jinên Kurd û zaroka em disekinîn. Peyre îda bi wezaretê re me proyektek weke dibêjê me bi rê ve bir ser jinê jinên Kurd yên ku zarokê xwe bi tenê xwedî dikin. Yanî ew komele li Elmanya mezin e, berfereh e, bi nav û deng e û ya xerîba nebû biyaniya û ya kurda ji binî nebû. Ew jî me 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 yanî bi hêzekê piştgirî jê re girt bi rastî. Û di wê demê de em man yanî bi va jinên ku zarokê xwe tenê xwedî dikin yanî weke şewreşekê bû wextê hatine komê lev kom bûn ştexalî civakê de lî berfereh çêbû. Niha çawa ye? Niha Komela Ronahî 2011 jinên me Başûrê Kurdistanê ê piraniya wa Silêmaniyê li ba min bûn rastî. Yanî Ronahî nebûbû bes komeleke Ronahî. Ronahî bûbû weke akademiyekê her kurdekî cihê xwe tê de digirt û piraniya wê jinên kurd bi yan salekê yan du sala yên sê sala yên şeş heyva yên sê heyva praktîk hemiya li Ronahî çêdikir û xwestin komelekê amade bikin. Ê min got baş e gelkî baş e. Min got va çend jinên me bakur hene ez bi rastî ne gelek bûn yê başûr rojava û va hûn jî hene û va yê rojhilat jî hene em ê Ronahî xine komeleka ji hemû parçeyê Kurdistanê demekê û heta îro xewne ji me re vê yekîtiyê em çêkin û me bi wê rê ew komele bi wa re çêkir mixabîn û sed carî neçû serî yanî gelek mesela Yanî mesela ku dezgeha de bûn û mesela ku ji malê bi xwe re anîbûn mesela partî û cuda partiya û dijnatiya hev bikin. Û ew tişt ji binî yanî ez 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 nebûyî tiştî re me û ez red dikim û hemû jî zanin û min got heger wilo bê em li hev nakin em divê ronahî vegerîne sihra berê ronahî bibê dîsa mala Kurd û Kurdistanê. Yani komele sivîl ji dûrî siyasetê baştir bi rê ve dimeşe ku siyaset dikevî komele bi rengek din û nameşe. Bes pirsa min ê ku te got em li ser bisekinin ya ku aniha ew eleqe û piştgiriya komeleya ku kêm bûye taybet jî Elmanya ez bawer civaka Kurd heye ez zanim gelekî xurt e lê ez zanim ku piştgirî û eleqe û înîsiyatîv ji aliyê Kurdan û Kurdistaniyan ve van salê dawî kêm bûye. Dixwazim li ser wêya tu hinek nirînê xwe ya ji agahdariyê xwe bêje. Ew rastî di dema min de yanî ew komjin hebû jê re digotin ji aliyê komkarê ve rizgar a û xurt xurt bûn di aliyê partiya xwe de xurt bûn vê taliyê hêtî hêtî ew jî lawaz bû partî û ketine karê kun vecandinê de û dev ji karê siyasî berdan û bi rastî jî karekî baş dikin niha yê civakî û xweyî re jî platformeke me yê jinên Kurd hebû ew jî platform bû her kesekî karîbû cihê xwe de bigirê di wir de jî gelekî zora min dihata yanî min zor dixwar di wir de ê me yê başûr rojava nebûn yê başûr bûn û yê yên bakur bûn bêhtir û bêhtir zimanê tirkî li ser dest bû. Wextê diketine guftûgoyê de zimanê tirkî li ser dest bû. Derdê giran. Erê û û ez û wa gelekî me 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 em gelekî ji hev hez dikin. Heta îro jî lê ser vî zimanê kurdî me lev nekir û min kire bi rastî weka yanî eger ez ji wa re amade bikim û rastî sê çar care min bi xwe ji wa re organîze kir. Yanî dayim em em çar roja bi hev re dimênin. Ew oleke cejneke olî ya Ewropî Pfingsten jê re dibêjin heye. Û yanî roja duşem jî bi yekî re dimêne û ya sêşem jî yanî jinên Kurd ji hemû parçê Ewropa dihatin û ji parçê Kurdistanê jî amade dibûn û ser mesela zimanê Kurdî û ser mesela yanî em hinekî gelekî jî zehmetî hebûn û niha jî ku korona herê niha jinê me yê başûr rojava hatine ka em meyzên têkilî wê pavra çawa bî. Komela Ronahî 2011 ew serpêhatiyên Serêkanî û li Başûr Rojava çêbûn rastî min xwe dûrî siyasetê dikir lê wê demê gelekî yanî gelekî daxwazî ji min jî hebû tevlî bibim û min yanî mekteba xwe xwendege hemû dixiste bin xizmeta wa de lê min got ka ez meyzênim dûr dûr lê kezeba me şewitî rastî me got em ê tevlî vî karî bin me ne gelek rêk û pêk hatine amadekirin lê yanî hem ez ketime komîta rêvebir de û hem jî ez bûme endam tê de û em sê jin bûn ez bi qeyî ji wan sê jina bi piraniya care ez mame tenê jî û îde min dît gava siyaset û û çalakî û zanebûna vî miletî yanî ez pê têşim wilo bêjim rastî nezaniyeke gelekî mezin heya ew tiştê ji malê bi xwe re anîne diaspora jî hê jê neqerana û ew mêjiyê foydal, ew mêjiyê komelayetiya bi hev re nezanî û û û û nav, heme bes nav, yanî bê kar, bêhtir nav û ez ev im û filan tişt serdest bû. Û tiştê min ji min re hate gotin di wir de nêzîka 15 20 partî rûniştî bûn. Yanî bi min gelekî yanî rastî zor hat min got ev in yê ku dixwazin tevgera rizgarîxwaza Kurdistan pêş ve bibin. Yanî rêz û hurmeta min ji wan re heye ji keda wan re heye lê hê gelekî ji me re divê rastî ne mesela ku ez tenê jin nav wa de Lê min bi rastî xatir ji wan xwest û min ji xwe re kire biryar îro pê de em civaka sivîl xurt bikin ya kurdî û em komela ava bikin lê ne komelê got tizbeha anî qeremaça bileyzin anî bê keçê me ji me winda nebin anî em eza û cejnê xwe lê bikin ne komelê ava bikin ser bengeheka bi hêz tevlî karê komûn hebin. Tevlî siyaseta Ewropî bibin, giraniya gemey bihêz çêbibe ser hikûmeta Elman. Hikûmeta Elman di nerîna min de yanî hikûmeteke gelekî ji rewşa Kurd re girîng e ku em xwe nêzîk bikin ji ber ku ew karin bi rastî desthilatdariyeke way mezin li ser rejîma Tirk heye lê hevaltiyeke way jî bi hêz ser rejîma Tirk heye û ku em xwe bigihêne wê astê û em civaka xwe yê sivîl bi hêz bikin wê nexweşiya malê gemar dijî hev dijî hev hesûdî û nezanî em tevlî hev kin ji me zanetir in yanî tu qenc zanî û ez jî zanim ku ne bes muxaberat casûs û asayîşê Tirka û Îraniya tenê her rol li me guhdarî dikin, Elman bi xwe jî li me guhdarî dikin. Ro bi ro. Yanî civateke piçûk çê dibê, belavokek bela dibê, dihêlin ku werger ji wan re wergerîn ji bo ku kesayetiya Kurd hem ya siyasî hem ya kesayetiya civakî nas bikin. Lewma em ketina mesela komela te dixwest tu pirs bikî mesela ji ber ku komela şaş tê digihin Kurdê me. Yanî pênc lev dirûnin komelekê ava kin ji hev de dikevê ji ber her yekî dixwaze bê serok û hê nizanê wezîfa serok çi ya. Hê pê nehsehaye ku komele xwe bexşiya. Hê pê nehsehane ku kesek tê de dewlemend nabê. Hê neh yanî bes yanî gel yanî gelekî nezanî heye û em dixwazin bi rastî di vî warî de hem zemînara çêkin hem alîkar bin bi wan re wa bidine nasîn bi komonê heta ku karê bîrokratîk hîn bibin û zanibin bê çiqas zehmet e û tim û tim ez wê şîretê li wan dikim ez dibê ku hûn vî karî xwebexş bidine pêşiya xwe, karê kurdperwerî ji miletê xwe re bikin, divê hûn ser wilo re bin gotinê ku ji rast û çep hûn bibihîzin. Xunav xan Mîro min îşev tu mêvanê min ez te werê bi rehetî bernadim. Ez pirseke li ser jina dîsa ji te bikim. Em li vir yanî Behsa jinan û çalakbûn û neçalakbûna wan di nav civat, civak û xebata kurdî de em bikin. Bi nerîna te jin bi qasî ku pêdiviya wan heye di civakê de û di xebata civakî de hene? Yanî yanî pêdivî heye divê hebin. Di komela, di federasyon, di xebata civakî, di ya xebata kurdayetî ya di nav yanî di hemû beşê ku divê tê de hebin bi nerîna te û mebesta min jinê li diaspora, jinê li derveyî welat. Bi qasî ku pêdiviya wan heye ji bo wekheviyê, ji bo parastina çanda çanda xwe, zimanê xwe di komela de ciyê ku mere te dît lê xebatê dike ji bo biparêze. Bi nerîna te gelek caran em dîmena dibînin, sûreta dibînin wêneya mesela 15 20 mêrin jineke. Di gelek cara bala me dikişîne, barim bala te jî kişand te gavka din jî gote got ez tenê ev jinek bûm du jin bûn di do çûn yek ma. Pir kêm in yanî çav jî dibînin û em dijîn jî ku jin kêm in. Bi nerina te çima gelo? Yani tu bi salayî di nav vê xebatê de yê û pirsa din jî ez ji te bikim nimûne te wek jin dikarî bû karekî ku tu debara xwe pê bikî û jiyana xwe yê rojane bijî tu dikarî bû hilbijartana lê te hilbijartî ku tu herdem vê xebatê bike xebata kurdeyatiyê bike komeletiyê bike û rêxistinê bike û avakirina wan bike çima? Em ji te dest pê bikin belkî bersiva pirsa min yekem a beriya veya jî were. Di nav wê de. Yani em vegerine dîrokê ne ya cî yani dibê Xwedê dev daye me ji bo ku em derdê xwe pê zelal bikin ne waya. Û min dît ku li Amerîka, li Ewropa, li hemî deverê cîhanê yanî hema halo ji wara maf û hesan nedanîne ser tepik û nedanîne ber kesî. Her kesek keda xwe bi şewreşa xwe bi şewreşgeriya xwe bi peyasa dûr û dirêj ev tişt dest xwe girtine. Yanî mirov dimênê matmayî carnayek nizanî ku yek ji hina re bêje bê li Ferensa mafê hilbijartinê bawer dikim sedsala nozdehan de nîvê wê nû jin li Ferensa karîbûn hilbijêrin. Almanya hewqasî dewleteke pêşketiye nizam pênca bû ya şeşa bû. Xwedê nizanin pêşî Finlanda ew 1920 belê. A hejmarê wa gelekî kêm bû. Ê me Kurd jî bi rastî ez ji du tişta ez gelekî wilo ez dihejim. Gelek hene jin stûna malê ya. Jin eşîr dimeşand. Jin şewreşger bû. Jin xwe fidakar kiriya. Hemî jî rast a. Ti şaşiyê wê nînin. Lê ev yek yek in. Stûna malê tê wê watê nabêjin ji jêhatîbûna wê, ji zanebûna wê gomêjiyê xwe bi çend renga dikê kar de karê li vir zarokê bihejênê, li vê derê civakê bi rê ve bibê, li vê derê mêvana bi cih bixê vî tiştî nikarin bêjin bes jin stûna malê ye. Yanî ez karim bêjim civak hê jî feodal e, hê jî kevneperest e. Yanî şansek bi me ket nefşê me ku me xwend û ew jî gelekî kêm rastî yanî di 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 em ez karim bêjim di malbata me Haco de ya yekemîn li şa li karîbû bixwînê ew jî ji ber ku malbat li li cihê zanîngehê bû ku birayê wê ew kurba belkî nê wê jî nikarîba xelas bî keça emeke min keça Ay Mihemed Şerîf Gulperî xwendina xwe xilas kir lê yanî yek ji wextê mirov dibêje ji nîvê civakê ne û hewqasî kêm karin bikevine zane û zanistiyê de civak lawaz e û civak heta îro jî lawaz e. Civaka me hê qet pêş ve neçûye hem ji aliyê hiqûqî ve ji aliyê parêzertî ve hem ji aliyê hem jî ku niha yanî kiyaneka hêja serbixwe li Başûr heye dîsa jî nerazîbûn gelekî heye rastî. Yanî pêdiviya jinê ji bo civakê gelekî girîng e. Divê civaka me tê bigihê ku jin berî her tiştî mirov e, jin karê xwe, namûsa xwe, zanîbûna xwe biparêzê, bes berî her tiştî em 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 diaspora bisekinin, yanî jinek nikarê bêjê min wele derfet nîna, derfet heye li diaspora karê xwe yê aborî bi cih bênê ku azad bê ji di mesela aboriyê de wê demê ku azad bû wê karibê gav nebaş jî bidê lê rastî ez ez bi xwe ev gotina min ez daîm dibêjim platformê de min digot gelek civîna de min gotiya yanî divê em jin hêdî hêdî mesela ku pêşveçûnê hêdî hêdî ya ke me bi lez sê gav dane pêş em ê duwa li paş vegerin divê em vê civaka xwe em rêzê ji civaka xwe re bigirin Ev ne mêr û jin û malbet û nizanim çi tişt e. Ev civaka me ya, civaka civak gelekî bihêz e. Civak hêdî hêdî dimeşê, civak zû nameşê pêşketinê lê civak pêş ve diçê bi rastî. Û yanî ez di wê baweriyê de me ku li diaspora ew nefşê ku ji 75 hatine Ewropa ew hinekî razan rastî û tu suncê wa jî tê de nebû. Çi malbatê pey wa re dihatin, malê wa bûbûne weke weke hayîma ji wan re yanî heta ku cih didîtin. Û zarokê wan li diaspora bi rastî yanî ez karim bêjim 70% dixwînê lê divê em hay ji wa hebin ku ji destê me neçin ji ber ku em wa zanîbûna me wa halo dûrî heva. Û guftogo jî nîne ku em bi wan re biaxifin, bi wan re bikevine têkiliyê de, semînara deynin ku hema Kurd ne hemû halo ne. Mixabîn berî pêlekê min bi gelek keçê ciwan re civînek danî. Pênc şeşeka ji wana ji min dipirsî, digot em ê pirsekê ji te kin. Ma got careke dî tu werê dinyayê, tê xwazibê ku tu bi Kurd werî dinyayê. Yani bê çi serê wa de di mêjiyê wa de bê çi em ji derve fihêt dikin. Got milet divê em saetekê ji wa re şîrove kin em kî ne. Heta got em dibê em kî ne heta tê dikin î de çi me û filan. Yanî gelekî zehmetiya dibînin û bi rastî jî şivanekî yanî pezekî bê şivan e diaspora hê. Û ez bi hêvî me ku paşerojê de Em ê werin ji xwe ser pirsê diaspora em karin çi bikin çi nekin çend pirsê min li ser wê jî ji te hene ji ber ku wek min got îşev tu mêvana min ez ez ê Roza. Ez dewrê bi rehetî bernadim. Pirsê min hene ez ê ez ê ji te bikim. Ez dixwazim berê ê xwe pirsê xwe nî ku li ser xebata te dixwazim li wan em guhdar bikin. Te di navbena ez bawerim salê 2008 û 2015 de te li te Înstîtuya Zimanê Almanî ji bo Kurdan damezrandiye. Bala min kişand ew çawa bû yan fikra wê çawa dest pê kir ya jî hîn jî heye çawa bû hinekî ji me behsa wê bike. Belê. Ew te dî zimanê Almanî ew kesên biyanî li Ewropa hemûyî jî bawer dikim û li Almanya jî ew kesên weke karker hatibûne Almanya mafê wa hebû ku zimanê Almanî hîn bibin yanî ji ware kurs hebûn. Û 2050 îde hikûmeta Alman zimanê Almanî li her kesekî penaber kire weka yanî divê û bê hember. Yanî her kesekî hebû herê hîn zimanê Almanî bibê. Û wê demê bi rastî rixset û tişt hemû hêt komela gostê de dixebitîm her tişt hebû, zanîbûn hebû û wilo çêbû Quramekî me ku veqa sala yanî em ji vil û derê hat xebitin Kurdê me yê ku yanî hê jî ji welat gelekî tên hem latînî nizanin û li gor ku latînî nizanin li Ewropa tê wê watê ku ku analfabêtin yanî bê xwendinin û me îde bi hev re bi rastî ev înstîtût vekir. Li Bochum, navend li Bochum bû, îde me berferehtir kir li Almanya hemû jî û gelekî karekî yanî gelekî bihêz bû. Yani tu bivê nevê xwendegeh bû û karê bûrokratîk yê Almanya gelekî zêde ye. Yani heta tu mirovekî qeyd dikê di akteke 20 pela jê re dideynî û tu bi dezgehên federal re kar dikê, tu bi yê polîsên xerîba re yê li komonê de tu kar dikê û her wiha tu bi hemû ew xwendegehên dî yê ku van kursa tu bi kar dikê yanî ne karekî hezanî bû. Û alîkarîka bi rastî dûr û dirêj gelekî bi hêz hêja geha miletê Kurd û seknandina wê rastî çend sebeb hebûn yek jê hinekî yanî miletê Kurd Go û em wilo ne bi rastî malbata me wilo ye em serê xwe dideyne ber kêrê û em alîkariya miletê xwe bê hember bikin. Ew bi xwe tê nagihin û ew tişt me ji ware dikir. Lê mesele ji wilo hê meztir jî dibû. Ez karim bi rastî min hê ti cara negotiye di ve hevpeyvîna de lê divê bê gotin. Di wir de ezmûneke gelekî nexweş me re çêbû. Alîkarîke gelekî mezin giha milet. Milet hemû zanên ha dengê min dikin. Ê ku guhdarî dikin, ê temaşe guhdarî dikin. Di wir de malbetekê keç sê xwe keçê Kurd yek jê ez karim navê wa bêjim jî rastî Xecê Berekat û du xwehê wê Rojda û Emîne Gelekî xwe nîzîkî aîlê dîtin, gelekî rêz û hurmet weke geleka yanî zêde kir em gelekî nîzîkî hev in bavê min pirsî wilo rihek da min ku em gelekî nîzê hev in. Dawa komelekê kir ez jê re ava kim, me komele jê re ava kir û û peyre komele vebû û me her tişt jê re vekirin jî em çûn yanî ser bilindayiyeke xweş bû mixabîn komela wê bi rê ve nema çû. Peyre î de bi zora kotekê xwe heke xwe anî nav me ya jê re digotin Emîna ji bajarekî 100 kîlometre dûr kir û nekir ku ebeden bavê min dixwazê li ba te praktîk hîn bibê min kir û nekir eman zeman ew jî hat wê jî xwe heke xwe anî. Wê jî keçeke xwe heke xwe anîn wê jî dixwend zanîngeha Boxumê ji bo me got bavo wê jî bêna. Bije nekîk derket rastî ve her duka çûn gileh kirin. Yanî tiştekî gelekî kirêt û nexweşik kirin û gilhê wa weke wa qirêj derket rastî. Yanî ti binyat jê re nebû û her tişt safî bû weke çilo ezman stêrik lê bin wilo sefha û malpera me safî bû. Lê ev ezmûne bi rastî ez êşa min ji ber ku nava gilhê wê de yek tişt gotibû ku xortekî Kurd hatiye dipirsê dibê me ez new me korsajîkê çêdibê û ez. Yanî ez mecbûr im bixebitim û vê kêlîkê şer li Kurdistanê yanî ez alîkariyê ji malê re neşênim gelekî xerab e. Yanî heta tiştê halo guhê wê min digot ev çawa bû wela ev ji ev tiştekî yanî ev bi rastî ciyana min de ev tişt gelekî xweş bû û mixabîn lêborînî jî nexwestin. Lê kursê me heta niha hene ji ber mesela koronayê niha hinekî rawesta û û milet hemû jî kurd in û piraniya kursê me jî hemû jin bûn. Hûn aniha semîner ya jî kursên dijîtal dikin te got dema korona ji ber ku dema korona êdî bûyî dema dijîtal hemû tişt dijîtal e êdî civîn û semîner û dibistan û hemû tişt dijîtal in yanî xebata wê komeletiyê jî ew jî dijîtal dom dike ya hûn çawa dikin? Yanî mesela ev karêtî hemû dîgîtal dimeşê rastî. Civînê me hemû bi dîgîtal destpêkê zehmet bû. Hemû dimeşin. Gelek civîn ji ber ku ronahî gelek stûnê wê hene ne kursa tenê çêdikî. Yanî şêwirmendariya mirovan dikê rojê 12 kes li xurt dibine. Mêhvan nêzîka sih malbatê Kurd em xwedî dikin ew jî xebatkarin tê de. Yanî hemû jî niha vê kêlîkê bi digîtal rastî dimeşê gelekî xweş. Lê kursê yê alfabeyê yê ku ne ew çênabê digîtal ê ê pêşketî çêdibin ew rawistanê rastî a ji aliyê hikûmetê ve rawistanê. Belê li bajarê Boxumê ji bo zêdekirina zimanê Kurdî bi fermî li dibistanan ji bo zarokên Kurd tu xebata we heye û çawa dest pê kiriye, çawa dimeşe, çawa ye tu dikarî hinekî agahdarî bidî? Mafê zimanê dayikê li Ewropa û li Almanya jî heye û taybetî li Swêd gelekî pêşve çûye. Û Almanya jî rastî ez bê qey ji bo kişand Almanya bi rastî loma ez tiştê dipirsim. Û li herêma Bochum û bajarekî dî nêzîkî me ye Hêrnê berî yanî nêzîka du sal û nîva sê sala dom kir heta ku me bi dest xist. Û niha li sê çar xwendegeha dersê kurdî têne dan. Lê hê jî bi rastî kar û xebat jê re gelekî pêwîst e ji bo ku em dê û bava razî bikin ku vî zimanê pîroz ew tirs ser we herê ku ku heme zarokê me hînî elmanî bibin ev hê tirs gelekî li ser we heye. Divê em bikevin xebatê de em çawa vê tirsê ser we rakin. Û Yekîtiya Mamosteyên Kurd heye rastî bi wa re jî niha em dixebitin û em li riyekê digerin ka em çawa bêhtir ka ew xwe derfet me standiye û cih xwendegeha jî me standine û mamosteyê me yê hêja jî heye lê hê di wê awa dê û bavan de gelek lawazî heye. Di wir de bi rastî hê xebat jê re divê. Belê ew mirov çawa xwe bigihîne dê û bavan problemek li hawîrdorê diaspora ye. Di warê zimanê Kurdî de, di kursên zimanê Kurdî de, dibistanê zimanê Kurdî de mirov dikare çi bike te divê? Yani çawa xwe bigihîne dayik û bavan, çawa wê hişmendiyê bilind bike, çawa wê întresê bilind bike, çawa wê xwestekê bilind bike, wê eleqê çawa bike? Yani bi rastî ew jî karekî giran e. Me çawa xwe bigihîne wan. Yani yani komeleke weke komela ronahî heye bi rengekî fermî ser asteke bilind komonê de dixebitê lê dîsa derfetê min ne hewqasî zêde ne ku ez karibim li dû hevdû semînara ji dê û bava re em çêbikin. Lewma jî çavê me navendeke berfereh bû ku em destê hev bigirin û ji ber wê yekê jî rastî me digot ev civaka sivîl em bi hêz bikin. Ha xebateke gelekî bi hêz heye lê hê jî kê bi rê de ye û çavê me li devê riya federasyona bû mixabîn heta niha federasyonê me yek ji ya dî xirabtir e û ya herî xerab ez ji te re dibêjim bila kekê Tahir Hewramî dengê min bikî Ew yanî çavê me li Başûr bû, çavê me li bargeha Serok Mesûd Mesûd Berzanî bû ku derfetekê bidê me navendna ne heme di riya ware piştgiriyekê bidin û em li vê dê di riya ked û karê xwe û zanîbûna xwe komonê re vî karê pîroz bi rê ve bibin. Lê mixabîn bi rastî ew jî kê a beden yanî ne ti tişt e û kar bêhtir tevlî hev xistiye weke ku bi pêş ve bibin. Çend însanê nezan xwe tevlî hev kirine û rastî jî em çavê xwe li wan nagirin yanî ew dem çûye ku her kesek karibê ema hevîrê xwe bike û nanê xwe li terû nêdê û kes deynekê em ê deykin. Em niha dixwazin li Ewropa û niha taybetî li Almanya rastî em tekelîke hate ku civaka Kurd li Almanya heye. Ez nizanim hingî pey ware nav bi civak derketine. Ez hêvî dikim ti civaka ku ez nas dikim. Ti ti ti. Belê Serokê Mehmet Tanrıverdi ye. A saet xweş Mehmet. Yê yê civaka Kurdî dinasim. Yani Cîgerê serok e saet xweş. Ew jî li vir bûbû mêvanê dengê diaspora. Hinekî ji me behsa civaka Kurd kir. Loma min got yani ez dizanim ku heye û dizanim çalak e jî û berfireh e jî. Ez karim ew te dît dibêjinê de civaka revenda Kurd ya li Almanya yanî Kurdîşe Gemeinde Deutschland yanî heta çiqasî karê wa baş ne baş birêve çê lê hene û hatine qebûlkirin li hikûmeta Almanya navê wa heye û eger serpêhatiyeke bi serê Kurd û Kurdistanê tê berî her kesî dibakine wa yanî ew niha li pêş in û karê xwe dikin û karê xwe xwebexş dikin û karekî yanî li gora ku ez bidime ber karê dîtir karekî baş e û min carna dî gotiye vê kêlîkê niha bi rastî min karek sê kar ji xeynî karê jina min bi xwe girtiye karê parastina zimanê kurdî û karê tifaqê ku ez bihêlim ew nexweşiya malê heke ji destê min tê ha rastî heta niha rêz û hurmetê ji min re gelekî digirin û heta niha ez deriya li wan digirim yê ku di tişta di ber hev re çêkê divê em dest bidine hev û em çend tiştê cuda cuda çêkin lê bi hev re lê ne weke hev û niha em wê riyê dimeşênin rastî. Belê. Te bi sala di radyoya Dortmundê di wek rojnamevan bernameyeke bi zimanê Kurdî weşandiye. Ji ku derê ev fikir bi te re çêbû û çima rawestiya? Hinekî behs bike. Rastî jiyana min î herî xweş. Bi rastî ez Erê herî xweş yê ku ku min xwe de didît min gelekî hij ji wî karê weşanê kir. Yê radyoyê çawa bû keçeke me yî ji 75 penaberî Almanya bû li Bochum bû û bavê Kurdper malbateke Kurdperwer e rastî 75 lê Kurdayetiya Kurdiya wê weke ya min bi soranî axifî û niha jî bû profesor. Maşallah kumê ew ewên ew tê de dixebitî û me hevdû nas kir diriya çalekê me ronahî ra û diriya wê re jî min gelek alîkarî dişiyan de başûrê Kurdistanê yanî klînîkekî me çêkiribûn wê û zilamê xwe rêve dibir. Ew di bernameyê de kar dikir û du cara em ser axiftin û min got xilas ez ê tevlî bim lê ez ê zimanê kurdî çawa bikim ne ferhengek heye ne televîzyon hebû ti tişt nebû weke îro yanî tiştek nebû rastî heta berê sibeha min tekstê xwe diguherandin û ez diçûm te dî zindî jî bû û gelekî xweş bû lê dîsa nexweşiya wê weke her karê kurd û kurdewarî Ev ezmûne divê em tê de bixebitin rastî yanî bername fermî ji aliyê hikûmeta Elmanî ve dabûne me nîv saetê û wê nîv saetê min gelek cara gotiye yanî ku şaşî me şaşîtî nedikir yanî em nikarin bê Mesûd Berzanî me digot Serok Mesûd Berzanî me nikarîbû em bê filan yanî tişt Kurdistan me nikarîbû em bê wela parçê Kurdistan herêma filan bêvan di cih de Dihatin di cih de serhildan dikirin digo vê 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 nîv saetê jî bigirin. Lê me her tişt kir ku ew nîv saet ne wê girtin, ew nîv saet bûye saetek û hê jî dimeşê û û û kelemekî mezin e çavê dijmin de lê piştgiriya ji aliyê miletê Kurd ve bi rastî nîne. Heme ji xwe re bixe kar ji xelkê bipirse bê Radya Kurdî fermî heye li li Almanya kema ew lê guhdarî dikin yanî ez bawer im 100% encex guhdar dikî. Heyf. Belê. Derdê me giran e. Gelek xebat divê Xunafxan, gelek xebat divê em bi hev re divê gelek xebatê bikin. Riya me dûr e. Riya me dûr û dirêj e. Em divê bi hevdûr xebatê bikin. Ez kêfxweş im ku ez li xebata te guhdar dikim aniha. Em werin ser te bi salan Seroka Encûmanê Biyaniyan ya Şaredariya Boxumê jî kiriye. Her wiha te bi salan Encûmena Wekheviya Jinan jî kiriye. Ev çawa pêk hat? Ji xwe jin xuyayî sereke yê xebata jin û wekhevî. Hinekî behsayê bik bi bi înîsiyatîva te bûya te çawa dest pê kir vêya? Belê rastî jî hevaltî hevaltiya min û mirovne siyasî mezinî hêja li bo xwe çêbû ew jinek hebû bi xwe mendûb bû li Berlînê Lê mala wê li Boxum bû, em heval bûn û wezîra me yê berê jî ew jî mala wê li Boxum e, li Boxum bû û em yanî di lev digihane hev qehwe diça me divexwarin me hevdu nas dikir û dema ev encûmena wekheviyê her ba komonekî encûmeneke wekheviyê çêbûye lê heta weke îro jî kê mêr siyaset dijî vê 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 yanî li Ewropa bi xwe jî Dibê pêwîstî pîne me heye çima yanî heye lê bi rastî şerekî hêja dikin û hê ev ev mekteb hê ev dezgeh hê jî hene û demekê ji min xwestin ku me tê yanî ev li gora te ya û ka meyzêne tu çi dibêjî bi rastî ez ketime de lê ew jî dîsa yanî ji aliyekî ve ez kêfxweş dibûm ezmûna min zêde dibû kesayetiya min bihêztir dibû yanî ez gelekî berfereh dibû lê ku ez ji wir dirabûm ji civînê û dihatime nav civaka xwe ku ez ji du dinya ji dinyakê her me dinyake dî. Heta min nikarîbû car carna ez bêjim di wê meclisê de di wê encûmenê de çi tê guftûgokirin. Yanî divabû gelek jê re divabû heta ku ez bigihênime aliyê dîtir û car carna jî min digot ez yanî ez di vê encûmenê de çi dikim daxwaziyê îro yanî bû modern bû postmodern bû cenda bû cenda mainstreaming bû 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 niha hingî pêş ve çûye civaka Ewropî û em ku dê ne û yanî Kurd de jî lê dîsa jî bi rastî di warê heta gotina wekhevî ku yek dibêjî piştî bernamê gelek dibê ew çi wekhevî ye çê nabê Kurd fêm nakin eyba yanî hê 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 bi rastî yanî hê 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 yanî ez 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 çi bêjim yanî hê ramane gelekî kevneperest Di mêjiyê Kurd de ye hê civak yanî kevneperest eyb û neeyb û û zanîbûn û nezanîbûn gelekî tevlî hev e. Ya encûmena ya ya şaredariyê ya ya beyaniyan bi rastî yanî ew vêce hê çend awa bilindtir bû jî ji ya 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 wekheviya jinan ev di vir de her çar partiyên Alman yê mezin cih tê de digirin û mirovên xwedî ezmûn û mezin yanî rast ji fraksiyona dîrekt mirovê Alman tê de rûniştîne û mirovên dî yê ku ji komela anî ji gelek dezgehan weke civaka Kurd weke Yanî di vî alî 19 kes bûn, neh kes neh kes bûn û li aliyê Elmanya neh kes bûn û ji bilî wê jî mihafiz yanî serok beledî amade bû, berpirsiyara biyaniyan ya şaredariyê amade dibû û min ev civîn dimeşand nêzîka 6 salan. Hem ezmûnek xweş yanî me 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 girt rastî ji ji vê encûmenê hem jî me yanî eweke hêja da miletê xwe yanî di di salên pêşî de ez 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 tê de komela tê de beşdar dibûn mirov ser komela diaxivî mirov ser netewa diaxivî mirov ser zaroka diaxivî mirov ser jina xwendinê wan diaxivî ê Kurd nedihatina yanî ne ti ewê de bûn nexuyayî lê Jin belê. niha me belê. Na na kerem ke kerem ke. Niha me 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 wilo kir ku ku çend komelê me yanî bi rengekî fermî xweşik kar bikin awa cihê xwe tê de girt ku karibin keysekê jê bikin yanî hem bi bi bi. Yanî ne yanî ji aliyê diravî jî alîkarî heye ji bo avakirina komela, ji bo pêşveçûna proyektê hêja di ber yanî zanîbûnê zanistiyê de tedî yanî Elman bawer dikim Swêd jî wilo ya. Yanî ew mirovê Ewropî got nasname wa distênê dibê em hêviyê ji te dikin tu kultura xwe tu çanda xwe ji bîr nekî. Û çanda xwe qaşoya me jî dewlemend bike. Ê vêce di vir de jî yanî bi rastî texsîr nakin lê divê bizane Kurd tevlî bibin û par berî ez der jî kevim rastî Kurdê me yê Başûr Rojava baş hatine Elmanya baş li Bochum û ez spasiyekê ji kêm partiya spasiya ji war dişênim lê rastî li min gihane hev û me semînarin çêkirin me hevdû şehreza kir ku her xortekî me li her komonekê ne bê serok, serokatî ne hesa rastî mirov bê serok lê endam wa wa encûmena da û di wir de siyasiya nas bikin, karê komonê nas bikin, îde tevlî xwebexşiyê xwebexşî bin û bigihêne milet û bigihêne civakê. Belê. Min ê bigotana jin li wir gelek hebûn. Min xwest ez wêya dilop bikim di nav axaftina te de. Ez keçek mêvanek min hebû keçek ciwan digot ku wekhevî di tepsiya zêrîn de pêşkeşî mirov nabe xebat jêr divê. Îca wekhevî bi rastî jî xebat jêr divê û ji bo ku ew wekhevî pêkkirin divê jin di wê xebatê de hebin. Tu ji bo yani tu jinek ku bi salayê tu xebatê dike ji civakê re ji bo pêşketina civakê û tu jina re çi ez bêjim şîret, ez bêjim pêşniyar, ez bêjim daxwazî, ez bêjim ez çi navî lê bikim, tu çi dibêjî ji bo ku jin bêhtir di nav em bêjin meclîsê şaredariya, em bêjin meclîsê komeleyan, em bêjin meclîsê federasyonan, em xebata civakî de ji bo bêhtir hebin pêşniyarên te çi ne ji me jina re ez were bêjim. Yanî tedî weke dibêjin Elman dibêjin dibê raçête rêtset nînin vî tiştî ra lê yekarî çend agahiyan bêjî divê berî her tiştî yek wêrek bî û yek ji xwe wasiq bê yek ji xwe razî bê gotinê civakê ku yekî tê şênên weke xencera divê ki ser û li xwe bê ev ya yek bî. Gote kar bi rê ve bir, tu dibînê hemû tên ber te disekinin ev dibê ka vê, ev dibê ka vê, ev dibê ka vê. Lê di wir de jî kê bi rastî ezmûneyên gelî taybet çêbûne. Yek ji wan hatê bîra min, serê ber min de bû, min kaxezê wan dagirtin di di bav rûniştî bûn li di mektebê de û jev re digotin. Digot li vê li vê Almanyayê li vê Ewropayê jin bêserî bûne divê bi serê wa bigirin û ev jev re dibêjin û hatine cem min arî wa dikim. Wela serê xwe çi dibêjin û qey û hizûra min û ji min jî fehêt nakin ev çi dibêjin çima ew wilo dibêjin. Yek ji wa xwedî dijin jî bû vêca. Dicem na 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 tu tu xwîşka xwe nav na na tu ne xwîşkî jî tu birayê me tu birayê mezinî jî. Yani nema çima go ez çend tişta alîkarî zanim bi ware bikim ez nema jinim. Tu bû birayê wan. Ya û ez ne bes bira me jî ez bime birayê mezin. Yani yani hew qas nezan. Lê jî ev e. Lê ez dibêjim Yani wextê ku em ji welatê xwe penaber dibin têne cihekî dî yanî rewşeke me awarte çêdibê û ez karim ji xwîşkê xwe hêja re bêjim ev rewşa awarte lê temaşe bikin gelo rewşa min î awarte çi ye divê tê de ez çi bikim divê çi çarçefê de ez ez bilivim ez ez li malê razim û niha tiştên gelî nexweş êne pêşiya me niha kesek serva jî nesekiniya xitiyarê me zêde dibin bêziman in wê kevine hayî me wê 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 çawa bin kesek paşeroja we nizanî û eynî tişt ê jinê me yanî berî her tiştî ez vê ji we dixwazim ser piyê xwe bisekinin ji xwe behwer bin û ya di dûa jî gelo min dev ji welatê xwe berdaye ez hatime vî welatî zimanekî vî welatî heye. Yanî got ez vî zimanê vî welatî ez hîn nebim ez ê ez ê xwe û ya di dua divê ez bikevime nav vê civaka ku îro min xwe li wa girtiya ne hema ji dûr ez bê wela îro bi xwe çêbû îro dîsa yanî bi rastî ne ne zû ve ye. Elman lewitîne Elman jinê wan nizanim çilo ne kûçik in ne malbatî ne yanî tiştna dibêjin ev beden bi rastiyê re yanî li hev nayê û tiştekî wê bi rastiyê re nîne ji ber ku ew û civaka Elman gelekî dûrî hev in û berê li medyayê dimeyîzandin ha piştî programê me çêbûne nema di medyayê de jî tiştekî dibihîzin û ev rastî gelekî xerab e û ya ya dî ya siya rastî zemîner me gelek çêkirin û jin taliya heftiya jî min gelekî birina ciha în û sebt û yanî în û yekşem û dij în û şem û yekşem û dayim jî hergav me mijarek danî heke ser zistê me xwendegeha bû heke ser xwedîkirina keça û tirsa wa bû eger ser Ewropaya yanî belkî zanîngeha bo xwe ji keçika te re xwendin derneket belkî li Hamburg derket tê wê rêkê tu wê rê nakê çi tirs haya an jî tê bi rastî em gelekî ez zanim ev gelekî girîng e ev sîpor ji jina Kurd re derman e yanî ew me kursê me sîporê hebû yanî bêhtir dikenîn weke sîpora xwe çêdikin. Niha cilkê me yî sîporê me ser da kola navî. Sosyalê jî ne tenê ji bo sihetê sosyalê jî spor bi rastî. Ebeden yanî gelekî mirov bihêz dike sîpor û karê xwebexşî yanî ez bangewaziyê dikim ji her dêkê re ya Kurd li gozarokeyê biçûk bin hem di xwendegeha de bê hem di zaristanan de bê bexçên zaroka ê biçûk herin bi xwe bipirsin ka em karin çi ji we re bikin. Em karin heftîkê werine nav we, em em karin werin sêva biqeşêrin, em karin werin baqa gul bi zaroka re hev. Yanî ev tişt hemû wê însanê wê kesayetiyê bi pêş ve dibê û hinekî civaka Ewropî nas dike û hinekî ji wê kevneperestiya komelayetî foyda li civaka me bi çîzkekî pêş ve diçe dibîne ku însan li Ewropa ser kesayetiya xwe ser piyê xwe sekiniye. Ne bi bavê xwe û birayê xwe bi xwe xwe bi diya xwe. Yanî mixabin heta niha civaka me Kurd dibê dima dikî dibê ez kurê textor im. Ti kî dibê ez diya mihendis im. Ê ti kî ê me ev heta kengî wê wilo yanî heta ev halo bê em pêş ve naçin. Belê. Tê bîra min wextê min xwe da naskirin herdem bi salayê ji min digotin tu keça kê ye ya jî. Vî tiştî jî hêdî hêdî ev tişt çû ez bawer dikim niha nefşê niha got ku ku bi rê ve ye û dixwînê û li zanîngeha ye û ez ez civaka me Kurd yanî me desthilatdariya ku li me bûye yanî bi rastî gelekî xedar e û ê me tew halo bi sedsala yanî di welatê xwe de em em penaber bûn li vir em penaber in yanî rewşa me rewşeke taybetî gelemperî awarte ye. Zanyarê me ser me disekinin ne konseptek heye ne rêveberîk heye ne yanî niha yanî her kesekî ji xwe re ye. Lê ez hêvî me ku em va vê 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 van dezgehê yanî civaka sivîl niha ka em meyzênin. Ez rastî em pê de ne îro civîna me yeke dî niha Ez li ba te me ew niha di civînê de ne. Hinekî dereng jî ma îro. Min texmîn kir. Xunav Xan me behsa ku yani ciwanê me neslê nû dixwînin ciyê kêfxweşiyê ji bo me ku li parlamentoyê ne li dezgehan ne em derin doktorê dirana Kurd in em derin banka Kurd in Pir xweş e bi rastî. Ev ya ciyê kêfxweşiyê ye hêvî bi me ror çêdibe. Eger em veya bi nav bikin dibe wek entegrasyona pozîtîf. Lê heger em li ser entegrasyona pozîtîf û em asîmîlasyonê bînin ber hevdu gelek cara di nav Kurdistaniya de ew tirsa ku bi riya entegrebûnê asîmlebûn bibe heye. Ew çawa dibe di nav li gor tecrûbeya te ya ku di nav komela rêxistinê de gelek malbatê Kurdan re te xebat kiriye ew tirs çawa ye mere ew balans çawa ye? Rastî ew wextê mirov lêkolîniyê vegerî ew bi xwe hinek ji me Kurda re yanî mirov tê digihê dibê em ser xaka xwe penaber bûn ew întegrasyon ew întegra li wir me kiriye. Yanî di mal de em Kurdî diaxifîn, di xwendegehê de em Erebî diaxifîn. Ev tiştê me bi xwe re anî. Lewma jî mirovê Kurd zû întegre dibe, zû tevlî civakê dibe û nahelê jî. Yanî bi zanebûn tevlî civakê dibe û gelek caran jî ser telîfonê miletê Kurd ku bi Elmanî an bi zimanekî dî yanî bê şaşîbûn diaxifê, li aliyê dî nizanin ku mirovekî xerîb diaxifê ji ber ku ew heta voka wî nazik e yanî di zimanê Elmanî de. Ev yanî nihayet lê ku lê mixabîn civaka me de yanî perwerda zarokê li Elmanya yanî gelekî cuda ye jiya me. Eger mala Kurd xwedî zarokek bê ew guhdan li wê zaroyê heye, ew zaro zimanê Kurdî bi dê û bav re diaxifî. Lê eger du zarok çêbûn, ew dê û bav qet nema kontrola we ser zarowa, ser malbetê, ser civakê heye. Wa zarowa xwe dihêlin, ew zaro wê demê hem bi zimanê biyanî seqet dimênê û bi zimanê dayikê ji xwe wê seqet dimênê û em tev de jî zanin zanyariya gotiye zanîn heye ku zimanê yekemîn, ez nema dibê zimanê dayikê, yekemîn mirov bi hêz bê, zimanê dîtir zûtir yek li ser ava dike, ferhengayekî firehtir dibe û civaka Kurd hê jî kê ew dayikê weke min gotî li diaspora ê 75 hatin gelek ji wan rastî xwende bûn, zanîngeha de xwendibûn lê li vir neketin xebatê de û zimanê Elmanî jî xwe pêş ve nebirin lê ewa guhdan daye zaroyê xwe hem bi zimanê Elmanî hem bi yê Kurdî xweş dikizan lê mixabîn miletê me piraniya wa yê nexwenda gelek zaro sê çarek ku hebin metirsiyeke gelekî mezin heye û nezaniyeke mezin heye ka bila pêşî hînî Elmanî bin û ew hê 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 gelek gelek jê re divê û ebeden ne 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 cihê razîbûnê ye û çawa jî yanî heta mamostê Elman jî ji ber ku bercewendiyê xwe bi rê ve dibin dibê de bila zarok pêşî hînî zimanê vî welatî bin nûka ê xwe bin ew jî li cem me li welatê me li Kurdistanê xwendegeh yanî cihekî giranbuha ye û malbet wî çavî li Ewropa jî lê dimeyzênin ew kesekî ku gotinekê bêjê ew rast e îde bêje niha em dikevine têkiliyê bi rastî bi mamosteyê xwendegeha re jî vê gotinê nema bêjin em ji wa bi xwe re zemînara deynin da zanibin ku zimanê dayikê ji wa re wê baş bê wê zehmetiyê wa kêmtir bin va zarwara. Belê. Xunav Xan li diaspora wek tu zanî tu yek ji wan e. Xebatek hêzek pir mezin heye bi milyona Kurd li derveyî welat dijîn û li welatên serbixwe, li welatên azad bi xwendinên bilind, bi ekonomiyek baş, bi jiyanek serbest û azad dijîn. Ev hêz dikare çawa piştgirî û alîkariya Kurdistanê bikin. Me got ku Kurdistan piştgiriya me bike li diaspora, lê em çawa dikarin piştgiriya te gazin kir û em yani em dikarin çawa Kurdistan wek wek welat piştgiriya me bike bes em ev hêza mezinî li Ewropa li diaspora li hawîrdorê dinyê em çawa karin piştgiriyê bidin welatê xwe û miletê xwe netewa xwe. Ji ber ku em xurt in, hêzek pir pir xurt heye. Yani Kurdistanek li diaspora heye. Ebeden. Ebeden. Yani nêzîka 3 milyon û piraniya wan Almanya ne. Ez dîsa yanî dubare dikim min got çavê me li riya Kurdistanê bû lê carekî dî min got ne heme çavê me riya Kurdistanê bê bila ew piştgirî bikin lê em bi xwe bi kar bi keda xwe bi ezmûna xwe bi zanîbûna xwe em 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 kar pêş ve bin yanî ew kesên cihû welatê xwe ava kirin dewlemendê me zêde dibin li Ewropa û weke min gotî divê pêşî weke me dest pê kiriye em komelê sivîl ava bikin lê bi rengekî bi rastî fermî bikevine kar û xebatê de werina pijrandin di hikûmetê de, di komonê de, di karekî xweşik ku birêve xwebexşî. Ev tişt divê pêşî em bixine mêjîkê Kurd de ku ev kar yanî xwebexşî ye, ev kar hêja ye ku mirov pê rabê û hêdî hêdî şehreza bin. Niha xwendevanên Kurd hejmareke wayî mezin heye bi rastî li Almanyayê Başûr Rojava. Grûpeke wa li bo xwe me hêdî hêdî niha bi wa re ez em alîkarin komele bi ser ku xwendevan in. Sergo nûgihayna gelek zehmetiya dibînin vê kar û xebata xwebexşî bi karê sivîlî Almanyayê bürokratîk re. Yanî bi rastî nehesaniye û tu wî karî hemû jî xwebexş dikey û di hêla te de dibê pera de mane. Yanî ev mêjiyê ha divê ji holê rabê an yek guhdarî nekê û ya sisiya ku em hemû destê hev bigirin yanî dewleta Alman Yani ez çi bêjim bila bêhvla me bişewitî. Çend însanê ji Vêtnam, ji gelek dewletê dîtir li Efrîqya, li Kamerûn zan çi em em bi hev re di grûpekê de ne. Nexweşxaneyê li welatê xwe ava kirine, xaniyê li welatê xwe ava kirine, xaniyê sêwiya, me'mel, gelek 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 tişt ava kirine û gelek dezgeh hene yê yê Ewropî gelek çêvedanî hene. Dewleta Elman dibê ha vaye ji te re lê bi zanebûn û bi camêrî û qirûş qirûş firing firing vî tiştî li miletê xwe serf bikin û bi rastî ev derfet gelekî heye lê yek bi tena xwe nikare vî jî bike. Divê em gelek dest bi hev re û berî her tiştî divê em yekrêzî bin. Divê mêjiyê me weke hev bixebitê divê akademî vebin û bi rastî em bi wê riyê de ne akademî vebin wey vê xwendegeha bilindî galerî yê li her komoneke Almanya heye em va kesê xwe yî kurdperwer ê ê dilxwaz ê ku nehema pey aboriyê bikevin ê û ê ku pêwistiya wa jî pê nebe yanî jiyana zarokê xwe bi rê ve bibin ew kes mirov wa hê jî pêş ve bibê û em karibin vî karî bi rastî xewneke me ye û niha em tê de dixebitin. û ez bi hêvî em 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 serkevin. Xunav xan em hêdî hêdî tên dawiya bernama xwe li ba te hinekî tarî bû ez bawerim şev bû nizanim. Şev karin şev erê. Tarî bû min jî pir ronî. Belê anke baş bû. Ez dipirsê dawî ji te bikim ji bo di xebata xwe ya parastina nasnameya Kurdistanîbûnê ziman û çanda kurdî ji bo pêşerojê tu çi xebatê dikî, tu plan û projeyê tenê pêşerojê hene û ya din ez pir girîng dibînim ji te bipirsim tu qet fikirî vê xebata xwe dîroka vê xebata xwe ya van sala gişî binivîsîne wek pirtûk ya roman ya tiştekî em te guhdar bikin. Rastî gerek bê ne we gerek bê ji ber gelek yanî ez gelek sal ez ez behwer dikim wê rokê xortê Kurdiyê zanîngeha tiştek wê gerin wê werin rûnin ne ez bêjim ew îde binivîsên em bendawa bin em an jî heke derfet çêbû me çi me ne ev ezmûne bikê ji bo ku neviyê me rokê li diaspora ji me ne fedîkar bin bê va xebatek heye xebatek me erê Bêjin bapîrê me xebatek kirine. Belê zimanê Kurdî yanî min got parastina zimanê Kurdî ez ne pispora zimanê Kurdî me rastî lê ez parêzera wê me niha mamostekî me li Boxum heye jê re dibêjin Mihemed Keleş Xortekî nûgihayî ye rastî û ne zû ve jî ji Kurdistanê hatiye û zimanê xwe yê kurdî gelekî xwe pêş ve biriye û min û û bi hevkariya camêrekî dî yê ew jî televîzyoneke li bo xwe birêz Sirwan bir ku me bi hev re weke jê re kar jê re tedbîr kiriye û ser wê bengeha ku niha em lêstikê zaroka em niha tê de bi rastî xila jî kirine, hazir jî kirine û em ser disekinên tedî xebatkarê min ê yê yê xwendina derûnî kirine di nav me de hene parêzer hene di ronahî de em pedagog in em hemû lev dironin û bi çi şêwayê em karibin zarokê me ku li vir mezin dibin. Niha em di wê riyê de ne em pirtûk na ji wa re derxin û ez meyzênim niha bi rastî min carekê ez ketime civîna Yekîtiya Mamosteyê Kurd de berê partî ve partiyan ve girêdayî bûn ha hêdî hêdî serbixwe ne ew jî. Û min rêbaza wa bigihê destê min rastî û ev şixulê heftîkê di rêbaza wa de dixebitim. Dixebitin gelekî lê mixabîn ev derfetên ku diravên ku yanî mafê wan e ji xwe re bi dest bixin hê nexistina. Dûr de jî em dixebitin ku em karibin ji bo nîva mamosta, ji bo nî pirtûka, ji bo nî zarokê me ku zimanê dayikê dixwînin em wa jî bi hêz bikin da êdî bihestin ew jî werine nav wa. Û gelek pirtûkên balkêşî Elmanyan hene yê zarokan heme dane hev rastî û eger derfet çêbû em wa jî yanî vegerîne Kurdî. Kurdî baş. Gelekî spas Xunav Xan ez kêfxweş bûm bi beşdariya te bo bernameya me Dengê Diaspora. Gotinên tenê dawî ji bo ciwanan, ji bo Kurdistaniyan, ji bo dayik û bavan li diaspora çi ne? Tu dixwazî çi bêjî? Em hatin dawiya bernama xwe. Ez gotinê te dayik. Spas. Belkî tu nema dev ji min berdê lê vate dev ji Wala saet û nîvek bû. Hema hema. Saet û nîv. Erê saet û wextî bû bi nîv. Bijî saet. Xwaziya min ewa destê hev bigirin, pişta hev bigirin. Eger komelek li deverekê hebê dijî hev nesekinin, herin derî bidin, bê ka çi alîkarî ji we re lazim e, em karin çi ji we re bikin. Ji zimanê dayikê metirsin ve ez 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 mînakim sê kurê min hene ew xwendinên ez ez niha gelekî dibêjin ez dibêjim xwendinê pedagogîk bikin bi rastî keçê me û xortê me bila wê bikin pêwîstiya me wê paşerojê gelkî pê hebê lê ê min zimanê dayikê weke min diaxifin û yê mezin textor e û yê navê parêzer e û yê piçûk jî mihendis e. Metirsihin zimanê kurdî nasnama me ya zimanê kurdî hebûna me ya zimanê kurdî ji me tê dizîn. Divê em hemberî vî tiştî bisekinin bi zanebûn. Di rojê de nîv saetê dema xwe bistên ji dê û bava re dibêjim ser zarokê xwe bisekinin û bê ka me îro law û keçê hûn bi kurdî axiftine an jî hûn derbasî zimanê almanî dibin. Belê. Gelek xweş jî ji çar per rastî bernameka gelekî serketiya û ez gelekî kêfxweş im keçeke halo nûgihayî Tirkû dê maşallah. Kêfxweşiyê bo min e gelekî kêfxweş im. Gelekî spas Xunav Xan. Malava di xebata te de serkeftinê dixwazim ji dil û can û ez hêvîdar im bi milyona wek te xebatkarê civaknas û di civaka Kurdî de di nasnameya Kurdî de parastina te got ez parêz parêzerê zimanê Kurdî me daxwaz û hêviya yê bi milyona Kurd bibin parêzerê zimanê Kurdî. Xunav Xan ez dixwazim Me got zimanê Kurdî ez dixwazim kampanya zimanê Kurdî ku li Bakurê Kurdistanê dest pê kiriye ji temaşevana re bînim bîra wan. Kampanya hîn berdewam e. Kampanya ji bo parastina zimanê Kurdî, ji bo zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdê û yê fermî li Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê kampanyakê dest pê kiriye li ser înternetê, li ser sosyal medya li ber destê we yê. Heger we îmze kiribe nebêjin we me îmze kirî qediya, bişopînin, bidin şopandin, belav bikin û hawîrdorê xwe pê bihisînin. Bi milyona deng lazim e, bi milyona îmze lazim e. Ji bîra nekin kampanya zimanê kurdî biparêzin, bişopînin û piştgiriya wê bikin. Ji niha di mala we hemî ye ava. Gelek spas Xunav Xan, şeva te xweş, mala te ava, karê te de serkeftinê dixwazim û spas. Saet xweş ku seriya kampanyê dîsa di ser sekinî û her û daîm ser bisekinin û û divê em şermezar nebin, divê gelek emza bêne dane hev rastî. Aynen wisa, aynen wisa hêvî û daxwaz ew e ji hemû Kurdistaniyan. Temaşevanên Çarpel Medya, temaşevanên Dengê Diaspora, spas ji bo ku ev zêdeyî saet û nîvekê hûn bi me re bûn. Heta bernameyek din bimînin di xêr û xweşiyê de, dema we xweş, dilê we herdem geş be. Êvar baş.